Di navbera Tirkiye û Amerîkayê de bo cîbicîkirina hêzên Tirkiye li Efxanistanê hevdîtinên di asta teknîkî de berdewam in. Îro fermandarê pilebilind yê Amerîkayê Kenneth McKenzie ragihand ku ev dê heta daviya meha pêşîn bo artêşa hikûmeta Qabûlê alîkariya asmanî bidomînin. Her wiha Wezareta Karên Derve Amerîkayê daviya heftaya borî li ser egera cîbicîbûna hêzên Tirkiye li Efxanistanê peyamên erênî belav kirin. Li Tirkiye beşek ji şarazayên babetê dibêjin, cîbicîbûyîna li Efxanistanê dikare bo Tirkiye sûdmend be. Afganistan asker gönderme konusunu Türkiye gündeme getirdi. Davxwaza Tirkiye ya cebecibûna li Efxanistanê bêsedem nîne. Pêşî Tirkiye çawariye bi awayî têkiliyên bi devletên Rojavayî re sererast bikin. Li aliyê din jî Tirkiye bo vê misyonî dê alîkariya awborî bistîne. Ango bela risk gelekin lêberê dihata ji Efxanistanê jî bo Tirkiye dikare baş be. Beşek ji şarazayên babetê jî destnîşan bi hişyariyên Rusyayê yên li hemberî cîbicîbûna hêzên Tirkiye li Efxanistanê dikin. Savaşın başından beri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Rusya geşedanên li Afganistanê ji nêz ve dişopîne. Çavkaniyên dîplomatîk ji Rusyayê car caran hişyariyê didin Tirkiye ku dînamîkên li Afganistanê weke yên li Sûriyê hêsan nînin. Her wiha nûnerê Putinê taybet bo Afganistanê, Zamir Kabulov jî beriya niha bal kişand bû li ser giringiya çareseriya siyasî. Nûnerên Taliban û Amerîkayê sala borî li Dohaya paytexta Qatarê li ser vekişîna hêzên biyanî ji Efxanistanê li hev kiribûn. Bi destpêkirina vekişîna hêzên NATOyê li Efxanistanê di navbera hêzên hikûmeta Qabûl û Taliban de şer xurt dibe. Taliban bi hikûmeta Qabûl re rûniştina li ser masaya çareseriyê qebûl nake. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.